Mêvan Xelîl Omer wê bi me re be. Eger were ser ekranê em bigirin yekser pê re gotûbêj bikin. Ev konferansa jenosîd û entegrasyona demokratîk li li Şengalê pêk tê girîng e. Belê hûn bi xêr hatin bernameya me. Eger hûn dengê me digirin, em dixwazin li ser mijara konferansên bi we re nîqaş bikin. Konferans di demekî wisa ku pêk tê bi taybet li Iraqê meseleya guhertinê pir di rojev de ye. Ev demeke li Iraqê ji bo komên çekdar, ji bo grûbên çekdar, Hêzên çekdar entegrasyona wan bi dewletê re her ketibû nîqaşê, di heman demê de di van demên dawî de wek agahî tê parvekirin. Pêvajoya koalîsyona navnetewî ya li dijî DAIŞ'ê ku li Iraqê hatibû avakirin wê di meha Îlonê de, di destpêka meha Îlonê de êdî diqede. Dîsa dibêjin li Iraqê DAIŞ'iyên ku ji Rojavayê Kurdistanê ku di Hepsa de bûn birin ber bi Iraqê ve di vê pêvajoya ku êrîş ser Rojavayê Kurdistanê pêş ketin, dibêjin darizandina wan jî bi lez kirine. Rewşekî wisa li Iraqê li pêş e. Di nav vê rewşê de ev konferans li Şengalê pêş xistin, konferanseke bi navê Jenosîd û Entegrasyona Demokratîk. Hûn hinek dikarin ji me re behsa naveroka konferansê bikin ji bo temaşevanan? Girîngiya wê, wateya wê çi ye? Belê bi rastî jî konferanseke gelekî girîng e taybet derbarî cînosayda Êzidiya û entegrasyona demokratîk û pêkvegirêdana van her du mijara. Ev tiştê girîngtirê ev e. Ya dijî em destpêkê behsa wan xalên kongreyên sereke bikin. Yek mijarên konferansê ev in yek jê rastiya fermanê di fermanê de yê got destê xwe dayî DAIŞ'ê û civaka Êzidî nav destê wan komên çekdar de hêlayî ew komên çekdar çawa çêbûn çawa derbasî Iraqê bûn çawa rê hat dayîn êrîşê Êzidiya bikin, vê komkujê bi ser Êzidiya de bînin. Rastiya fermanê dixwastin zêdetir vê diyar bikin. A dijî dîroka fermana heke 74 ferman ser civaka Êzidî hatiye çima 74 ferman ser civaka Êzidî hatine vê aliyê dîrokî de zêdetir bi ne xweya kirin. A dijî ferman û jin çima bêjin taybet fermana de jinê tê hedefgirtin û îro rola jinê çiqasî girîng e taybet piştî ev ferman bi serê Êzidiya hatî û herî zêde em bêjin jin bûye qurbanî em bêjin di fermanê de çima jin hate hedefgirtin û îro ew jin çiqasî girîng e got nav karûberên siyasiyên civakî di her warî de cihê xwe bigire û pêşengiyê bike. Bandora fermana li ser çanda Êzidiya. Ev jî xalek ji mijarên fermana bû. Heke ew fermanê li ser civaka Êzidiya hatin bandoreka çiqas li ser zimanê em bêjin me baweriya me çand û kevneşopiya Êzidiya bandoreka çiqas li ser kiriya. A dijî Cînosayda em bêjin ferman cînosayda hera taliyeke bi serê Êzidiya de hatî di aliyê qanûnî de lêgerîna wê xalek jêk ev bû. Ya dijêk qanûna cînosayda navnetewî û sedemên wê tevlîbûna Iraqê ev jî xalek ji ew em bêjin nav de ew gorên komî yanî her zerereke ku civaka Êzidî di vî alî de dîtî. Ya dijî qirkirina Êzidiya di navbera xemsariyan navxweyî û naskirina navdewletî de ev jî mijarek jî ye. Mijarê herî girîngtirê entegrasyona demokratîk e. Heke em bêjin Êzidî karibin bi sîstemekî çawa bi nîdamekî çawa di nav Iraqê de cihê xwe bigirin ev gelekî giring e. Taybet em bêjin cînosayda serê Êzidiya hatî. û entegrasyona demokratîk pêk ve çima hatine girêdan û di vê konferansê de em bêjin her du pêk ve nîqaş li ser bêne kirin ji ber her du jî girêdayî hev in. Bê entegrasyona demokratîk bi rastî îro sîstemê got niha li Iraqê de dixwazin li ser pêkhatiyên Şingalê cîbecî bikin. Heger cînosayda Êzîdî û entegrasyona demokratîk di astên navnetewî û taybet em bêjin di Iraqê de neyê qebûlkirin wê Êzîdî careka dijî rû bi rûyê wan xeteriya bin em bêjin wê careka dijî rê li ber fermana bê vekirin heka Êzîdî îro di Rojhilata Navîn de em bêjin pêkhatiyekî cida ye û hawîrdorî Êzîdiya jî em bêjin gelek dijminê Êzidiyatiyê heye. Ji ber vê kê jî Êzidî henekî ji van pêkhatiyên yên Iraqê cida ne. We destpêkê de behs kir ev pêvajoya danîna grûpên çekdar heke di Iraqê de biryar e pêk bên bêjin dawiya van her du mehê pêş me. Heger nav van her du meha de.